Nexweşxaneyeke Idlibê heye bi navê Selam ji ber nebûna aliyekî ku fînanse bike yanî kesek tine peran jê re pêşkêş bike ew nexweşxane ji kar ketiye kar nake. Nexweşxane her meh heft heta 8000 nexweş derman dikirin wê nexweşxaneyê. Rêveberê nexweşxaneyê dibêje nêzikî şeş meh in ew idî kar nakin. Ji ber ku alîkarî ji bo wan nayê pêşkêşkirin. Ji destpêka vê salê ve hemû alîkariyên pijîşkî, tenduristî li ser nexweşxaneyê Selam hatine qutkirin. Li gorî Rêveberiya Tenduristiya Idlibê heta niha ji ber heman sedemê yanî ji ber nebûna pereyan şeş nexweşxane li Idlibê ku di bin destê çekdarên Cebhet Nusra de ye hatine girtin. Nexweşxaneya Selame li bajarê Hermê yê parêzgeha Idlibê. Ji ber nebûna peredarkirinê ev nexweşxane ji kar ketiye. Nêzîka şeş mehan dibe ku ev nexweşxane ji kar ketiye. Xizmeta zêdeyî 300,000 kesan li navçeyê dikir. Me mehan pêşwazî li heft heya 8000 nexweş dikir. Girtina nexweşxaneyê guşareke zêde li ser kes û karên nexweşan û binkeyên din ên nêzîkî nexweşxaneyê jî çêkiriye. Demsala dawî ya 2023 peredarkirina sektora tenduristî li bakurê rojavayê Sûriyê zêde kêm bû. Ji destpêka 2024 an ve hemû alîkariyên pizîşkî li ser nexweşxaneya Selam qut bûn. Di encam de derd û êşên koçberên kampan li derdorê dest pê kir. Eger rewşeke awarte li kampên derdorê çêbibe, nêzîktirîn nexweşxane 15 kîlometre ji navçeyê dûr e. يأثر علينا أكثر. Ev yek bandoreke zêde li me dike. Zêdetirî niştecihên bajêr ên nêzîkî nexweşxaneyê. Xelkê kampê hejar in, pere li ba wan nînin, heta nikarin nan û bacan jî bikirin. Gelo em ê çawa dermanên zextê, şekir û çavan bi dest bixin? Eger nexweşxane bên girtin, ma em ê berê xwe bidin ku derê? Li gor Rêveberiya Tenduristiyê ya Idlibê, heta niha Ji ber nebûna peredarkirinê şeş nexweşxane li ba wan ji kar ketine. Di heman demê de jî ji ber nebûna peredarkirinê ji aliyê Rêxistina Tenduristî ya Cîhanî ve û aliyên peywendîdar 18 nexweşxaneyên din di bin gefa ji kar ketinê de ne. Lolo Xan, Rûdaw. Zarokekî bi navê Mihemed Yûsif Ebbasî ku xelkê gundê Sfêra ye, li gel malbata xwe li kampa gundê Şimarîn bi cî bûbû. Duh di goleke avê de canê xwe ji dest da. Piştre tîmên rizgarkirinê yên berevaniya sivîl Komsipiyan termê wî zarokî ji nava wê gola avê derxistin. Ev dîmenên dema derxistina termê wî zarokî ye ji Wê gola avê. Kesên ku termê wî derdixin jî tîma berevaniya sivîl Kumsipî ne.